Desteği are ve bira Federaliya Bakure Suriye bo danuslandinin godel asetanayi beneli darxistini da xuyaniyaka neviski vashandi u desnişan kiri çi bir yaren ji civina go awlen hazir bin derkevin aw ti penasine penaken da xuyaniya desteği wahade beje tevi berxwedana mezin goja aliye pekatiyen Bakure Suriye hatine dayin u diseri de gele kurd u şerre goledici komin terörist hatine kirin tanaha jicivinin danustandınan en binave çare serkirina kriza Suriye tene durxistin. Daxuyaniye rexne li Mosko jikir u waha got go Rusya şaştiyen xwed domine. Dicivinin danustandınan de tu projeyin çare serkirina gişti ji aloziya Suriye re nahatine peşbin kirin. Hezen demokratik u aşti xwaz li beramberi razi kirina Türkiye u hezen dijbiriya doza gelan diken dur dixin. U di Cenev yek u di do u sise de haman şaştî hatine meşandin. Nihajî u dema behsa civîna esetanayê tê kirin haman şaştî ji aliyê Moskova tê kirin. Desteya Rêvebira Federaliya Bakurê Sûriyê diyar kir go pêwîst bû ew bejdar bibin ji ber go ji hemû pêkatiyên Sûriyê pêk tên û li gorî gotina wan rêveberiya wan. Bi berxwedan û hêza xwe gele gavên dîrokî di asta siyasî, civakî û leşgerî de bi dest xistine. Di dawiyê de desteya Rêvebira Federaliya Demokratîk a Bakurê Sûriyê ragihande go civîna esetana wê wekî civînên beriya xwe bi ser nekevin. Biryarên go ji civînan derkevin ew weke Federaliya Demokratîk a Bakurê Sûriyê ti pênasînê pê nakin ji ber go ew bejdarî wê nebûne.